Li Rojavayê Kurdistanê roj bi roj rêjeya hejariyê di nav civakê de zêde dibe. Lê hin malbatên xwedî rewşeke taybet hene. Mîna malbata Mihemed Letîf ji gundê Xeybî ser bi bajarê Qamişlo ve. Malxwê nexweş e û nikare kar bike û hevjîna wî jî bi dar dimeşe. Dema ku xelk alîkariya wan dikin ew dixwin, eger na ew û zarokên xwe bê xwarin radizin. Ez dikarim bişuxulim û sahibê fiqredan dixwim. Xwedê Xwedê heta carna jê min heqê xwe dimîne heyêrî. Xwedê carna jê nan nîne bi xurt qurbana Xwedê me elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Em feqîr in. Tiştkî me nîne, misilman li me dimeyzênin, bi rastî ka got li me dimeyzênin tişt heye em bixwin. Û got ne me neyzênin bi Xwedê rehmê li me nekin bi Xwedê tiştekî nîne. Xwedê Xwedê cilkê zarokê min ne ji kîsî me ne bi Xwedê. Xwedê heta ne gorê ya ne ji kîsî me ne. Ê cilî wî ne ji kîsî me ne wellahil azîm. Ji te re bêjim misilman xêra li me dikin em dixwin xêra li me nekin em naxwin bi Xwedê ev têşiha tîfo dikeve bi Xwedê dermanê hebê dermanê dermanê xwe dimane heyîrî wellah. Ev par dise ketibû Quran dermanê xwe dimane heyîrî. Xwedê wekîla ji par ve kîlok moz me kiriya ji par ve. Xwedê wekîl bê. Min daye wana kê ji saet 12 şev keçan ser moza digirî. Min jê re kiriya her kê xwarina û Xwedê wekîl hingî ve heta weke na. Xwedê wekîl e kêmî heyvê mirîşk nehatiye mala me kêmî heyvê. Xwedê ez karim sond bila bixwim ji sonda nakevê. Hêdî teqrîbe heyvekê 20 roja jî patat nayê mala me. Zarok jî hest bi hejarî û bêderfetiya dê û bavê xwe dikin. Lewma meraq û hêviya wan ew e ku mezin bibin da ku alîkariya dê û bavê xwe bikin. Dilê min çi xeyara tişta ê fêkî xeyar bacan gêzer sêv pirteqal na hevalê me dixwin dilê me çêwa ji me nayê bikirê ê min feqîr in tiştek nîne em bixwin. Ez çima medresê ez şatir im ez kurmancî û erebî û îngilîzî dixwînim ez dixwazim mezin bibim. Ez bineçihim aciya xwe bavê xwe bikim. Di nav civaka Sûriyê de bi giştî û ya Kurdî de bi taybetî diyardeya hejariyê her hebû, lê di van salên şer û krîzê de ew diyarde pir berbiçav bûye û êdî bi rastî heta nan jî bi dest gelek malbatan nakeve.